Erdogan dibêjîtin kêşeyek bi navê kêşe yan jî pirsa Kurd nîne me çareser kiriye. Bi dîtina AK Partiyê pêştir kêşeya Kurd çi kêşe bû û wana çawa çareser kirin? Niha çima bi taybetî AK Partî digel rûspî û serok eşîrên Kurdan li Bakurê Kurdistanê dicive. Armanc ji van civînan çi ye? Erê weke opozîsyon dibêjîtin bi dizî hevdîtinên AK Partiyê digel rêberê PKK'ê zîndankirî Abdullah Ocalan li Îmraliyê bi çi armancê ne? Behsa dîsa destpêkirina pêvajoyeke diya aştiyê dihête kirin. Erê ev tenê propagande ne ji bo germkirina rojevê ne yan jî ji bo dengan e dixwazin Kurdan bi vî awayî razî bikin. Di kivanê de radiwestim ji hêjayê Zîver Ozdemîr parlamenterê AK Partiyê Îlihê ji Enqereyê dipirsim. Hûn gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. AK Partî diyar kiriye ez bêjim serokê AK Partiyê û hevdem Serokkomarê Tirkiyê dibêjîtin. Tiştek bi navê pirs yan jî kêşeya Kurd nîne me çareser kiriye. Bi dîtina AK Partî kêşeya Kurd çi bû heta wan çareser kirî. Çawa çareser kiriye? Belê dem baş. Malum li Tirkiyeyê de pirsgirêkeke gelek giran û giring hebû di Tirkiyeyê de. Yanî di avakirina Cumhuriyetê de heta berî avakirina Cumhuriyetê de jî di sedsala 2000 de di Tirkiyeyê de Kurd xwe nikaribûn îfade bikin, bîne ziman. Malum hem zimanê Kurdî, bi zimanê Kurdî tenê na pirtûka wê, çanda wê, ez te re bêjim kultura wê tev qadeka bûn. Divê berî AK Partiyê de di Tirkiyeyê de yek însanekî li Tirkiyeyê bigotane ez bi kîmlika xwe yê bi Kurdî ez dixwazim axaftinekê bikim, ez dixwazim pirtûkê binivîsim, ez dixwazim ez ji te re bêjim di kulturê de stranekê bêjim. Ewa tev qadeka bûn di Lê hêjayê zever ez tiştekî bi bîra te bînim. Tirkiyeyê de. Heta niha jî her Kurdekê bihête girtin mîna dayikek mîna emrê dayika min bîtin. Eger dayika we sax bîtin înşallah emrê dayika te bît. Îfadeyên wê bi zimanê Kurdî qedexe ne. Heta niha jî konserên bi zimanê Kurdî qedexe ne. Di destûra Tirkiyê de zimanê Kurdî ne zimanekê fermî ye. Hûn behsa rakirina kîjan qedexeya dikin? Belê. Yani berê AK Partî de evanê got tu dibêje cenabê te got rast e. Ama îro tu nikare bêje di Tirkiyeyê de bi fermî zimanê Kurdî qedeqetiyê tiştekî îro tune. Konser ez ji te re bêjim qedeqe ye tiştekî îro niye. Bes di hinek de di belediya de di şehredariya de an di nava Tirkiyeyê de kulturê ji bo stranbêjna ez ji te re bêjim ji bo sanatçîna konserê wan bo îptal dikin ew ya ne bi fermî ye ne bi wekî ye. Bi taktîra xwe wê şehredariyê di wê piçûkbûna xwe de van tişta mesela pirsgirêk çêdibe. Wekî di ne qedeqe ye tiştekî wilo niye. Bes mesela di vê manga pêşiya me de kultur riya kulturê dibêjin di Tirkiyeyê de 6-7 heb wîlayetê mezin yek jê jî Diyarbekir mesela. Diyarbekirê wê çêbibe gelek muzîsyenê Kurd wê werin li wê derê konsera bidin. Li Batman anha mesela ji bajarê min her rojê heftiyê carekê hem dengbêj hem ez te re bêjim konser ê bi Kurdî şaredariyê Pirsa bingehîn ev e hêjayê Zîver. Yani di fermî de Kurdîtî serbest e, tu kes nikare qedexe bike di Tirkiyeyê de bes pirsgirêk gotûbêjekî piçûk bi jî hene hene. Yani em nikarin bêjin behsa van pirsgirêka bo me bikin. Qe qedexe tune. AK Partî di 18 salên desthilata xwe de çawa pirsa Kurd çareser kir? Belê, yani çawa çareser kir pirsa Kurd? Belê di heremê de yek ti xizmetek çênedibû. Tu li heremê di tu biçûna di ez te re bêjim riyeyê wan, gundê wan, navçeyê wan, bajarê wan her xizmet hebû. Bes li heremê ew xizmet netanîn. Roja yekemîn de ku avakirina AK Partiyê de got ku em nava heremê de em ê vê farkiyê cudatiyê em ê ji holê rakin. Yek hate rakirin. Bi xizmeta de hate rakirin. Ez te re bêjim dibistana de hatine rakirin. Yanî berê vêga jî mesela me ew kir di dibistana de anha di Tirkiyeyê de yê ku dixwazin zarokê xwe bi kurdî bi fermî bidine xwendin di wê ewkê de heye di dibistanê Tirkiyeyê de. Yanî ew ya serbest e ne qedexe ye. Bes li wê derê de ji bo mafê mirova de ji bo îfada kurdîtiyê anha di Tirkiyeyê de bi fermî ti qedexe tune. Ama dibêje kî Hinek pirsgirêkê di nava Tirkiyeyê de hene, di nava Tirkiyeyê de ev çi pirsgirêk in? Hinek pirsgirêk hene ji aliyekî de hinek bi destê xwe ez te re dibînim çek û sîlah di destê wî de di nava bajara de teqandin çêdibe, însan têne kuştin. Malûm dewlet jî wê tedbîrê gereke bistîne, distîne. Ew jî gava ku tu va tedbîra jî hate standin ez te re bêjim hinek pirsgirêk jî bi hev re Têne holê. Tek pirsgirêkek ev e di Tirkiyeyê de. Tamam, hêja ye zîver. Qadekayê Kurd an jî Kurdî. Çima dema ku nêzîkî hilbijartinan dibe hem desthilat hem jî opozîsyon nanê xwe bi ava Kurdan dixwin. Hemû behsa Kurdan, girîngiya hebûna ol û netewe mezhebên cuda di nava wan de Kurd dikin. Di nava wan de behsa destpêkirina pêvajoyê û çareserkirina pirsa Kurd bi cêbecêkirina xwastekên wan dikin. Eva hûn jî niha dikin hev awayê opozisyonê tenê ne bû xatira dengên Kurdan e? Belê Îma Xan. Ya rastî dibêje siyaseta Tirkiyeyê bera Kurd li dijî Kurda siyasetekê bera bimeşîne ne mimkun e. Yanî di Tirkiyeyê de di siyaseta di siyasetmendarê Tirkiyeyê de siyasetmendarê Kurd ê bi ez te re bêjim bi di nava hemû partiya de siyasetê dikin malûm ciyekî giring heye di Tirkiyeyê de. Ji bo wilo jî nifûsa anha dibêjekî li Stenbolê bajarê Tirkiyeyê ê ku ji dervê heremê jî li bajarê Tirkiyeyê teva Kurd bi zaf gelek nifûseke gelek heye. Ji bo wilo jî bê Kurd, bê Kurdîtî, bê ez te re bêjim axiftina Kurda di Tirkiyeyê de siyasetek ne mimkun e. Ne hilbijartin ya bes ê ku nanê xwe bi ava Kurdîtiyê dixwin bes partî tev in ne AK Partî bi tenê ye. Yanî AK Partiyê jî en yê kêm vê meselê ku tîne ziman û berî hilbijartinê na her daîm ev ya tê xeberdan, tê axiftin. Mesela di televîzyona we de jî belkî di nava vê çar salê vê paşiyê de tê hilbijartinî tune bû. Di her demê de jî ji bo vê pirsgirêkê me fikirê xwe beyan kir. Ez te re bijim di ekrana televîzyona we de jî anî ziman. Yanî ji bo li ama hilbijartin gava ku nêz dibe di siyaseta Tirkiyeyê de Partiyê teva, mesela yek partiyeke heye ez te re bêjim, masake şeş partî tê de rûdinên, anha jî dixwazin di Tirkiyeyê de di siyasetê de cîkî baş girîng bigirin, li wê jî wê pirsgirêkê tîne ziman, gava ku ew pirsgirêk jî hate ziman tevî AK Partî jî tiştê di nava vî 20 saliya xwe de ji bo Tirkiyeyê gavilê ku avîtine di mafê mirovatiyê de, di ez te re bêjim di qedeqediya ji bo ku rakirina kurdîtiyê de, di xizmeta de, Di hemû pêşçûna Tirkiyeyê de AK Partî gavilê ku avîtine tîne ziman malûm. Lê tiştekê din di rojevê de heye hêjayê zîver, serbarî van tiştên hewe gotin, ji bal civaka Kurd, neteweyê Kurd li Bakurê Kurdistanê her hemû jî nayne qebûlkirin, dibêjin azadiya fikr û ramanê hatiye astengkirin. Her ku diçe navçeyên Bakurê Kurdistanê paş de dikevin. Ji rûyê ekonomî debara jiyana xelkê xirabtir her rojê wêrantir dibe. Eflansyon zêde dibe, bazar giran dibe. Di vê demê de li gorî ew anketên dihêne kirin jî dengên AK Partiyê li gorî taybet bêjim CHP gelekî kêm kiriye. Ji bo derbasbûnê ji vê rewşa krîtîk, ji bo zêdekirina dengên xwe AK Partî amade ye çi bike ji bo razîkirina Kurdan? Çi plan heye? Belê yanî ev ya yanî di ekonomiya Tirkiyeyê de, di îktisada Tirkiyeyê de Tirkiyeyê bi tenê bihatî bi bihabûna bazarê tune. Di dinyayê de anha di şerê dinyayê de ez te re bijim nava Ukrayna û Rûsyayê ev ya daha pêştir di rojeva dinyayê ayîn rojeva gundemê dinyayê rastê. Yanî di şerê der û dorê Tirkiyeyê de gava ku şer hebe Tirkiye jî wê jî berî be. Ez te re bêjim qe Tirkiye gereke tiştekî tesîrekê nebe. Ne mimkun e. Yanî dinyayê de bê çawa ez te re bêjim Rûsya, Ewropa, Almanya, Belçîka, Velhasıl Amerîka. An jî di der û dorê me de çawa dewlet tev vê tesîra wê dibîn, ew tesîra ekonomî ya aboriyê di Tirkiyeyê de jî malûm însan di jiyana xwe de vêna dibînin, bihabûyînê dibînin. Ema çi dikin? Anha AK Partî ji bo ku vê pirsgirêkê ji bo ku ji holê bê rakirin û hem jî ev bihaya bazarê ji bo ku bê siviktirin, ez te re bêjim gelê Tirkiyeyê ji bo ku daha rehet jiyaneke refah karibe bibîne çi dike wa gavila Tirkiyeyê de gavil tavî tê avîtin. Çi ye? Ez te re bêjim yê ku di Tirkiyeyê de bi maaş derbas dibin yanî bi maaşê dewletê an jî şirîkayê ku ez te re bêjim xisûsî taybetî ku dişuxulin ji bo wana asgarî ücret dibêjin yanî en maaşê kêm ez te re bêjim zêdetir dikin. Yê ku emeklî teqawît em bêjin mesela maaşê wan zêde dibe zêde dike Tirkiyeyê. Belê di vê ewkê de di aboriya dinyayê de wek ku ez te re bêjim bankayê Ewropayê ê Amerîkayê bê faiz zêde dikin yê me jî di Tirkiyeyê de em faiz kêm dikin. Çi di sîstemeke nû ew dikin di vê aboriyê de em test dikin. Belê di vê testê de Baş e, derveyê ekonomiye eger pirsa me dawiyê jî bersev bidin ji kerema xwe hêjayê zivir. Meseleya pirsên bingehîn hene ku kêşeyên Kurdan digel desthilatê bi dirêjahiya damezrandina Komara Tirkiyê heta niha bê navber in. Meseleya danpêdan bi neteweyê Kurd, meseleya çand û ziman e, meseleya xwendina bi zimanê Kurdî ye. Yanî di rojeveke dûr ya nêzîk de hîç planeke AK Partiyê heye gelo derheqê van mijaran ku Kurd heta niha jî dilê wan li ser diêşe û xebatên wan bê navber in bo armancê lê desthilat bê bersiv e. Belê yanî di Tirkiyeyê de ji bo çand û ziman û ji bo netewiya Kurd di her dewkê de di nêz de di AK Partiyê de di programa AK Partiyê de Heye an niye? Belê di 20 sala AK Partiyê de heye. Yanî di her berê hilbijartinê na di tuzûka yanî di avakirina AK Partiyê de gava ku tu bixwîne, di wê xwendinê de pirsgirêkê Tirkiyeyê yek bi yek tespît kirine, yek jê jî ev pirsgirêka muhîm ku te pirs ji me kir yek jê jî ew e. Ji bo wêna AK Partî heta îro di vê 20 sala xwe de gavilê ku hatiye avîtin, Belê, wek ku ez te re bêjim her tişt ne gora dilê me ya. Ya rastî gereke tu rastiya Tirkiyeyê jî em zanibin gava ku em vana vê nîrxandinê bikin em ê daha netîceke bi ez te re bêjim bi sihet bibînin kê. Ema her tişt di Tirkiyeyê de wek ku gulli gulîstanlik be ez te re bêjim weke ku cennet be Tirkiyeyê ez te re bêjim pirsgirêkek heye vê pirsgirêkê safî bike. Di Tirkiyeyê de ev mesele wilo Bi rehetî nayêna çareserkirin. Çima? Ew pirsgirêk bi rehetî nikare çareserkirin. Çunkî di Tirkiyeyê de yek Tayyîp Erdogan wextê ku digot pirsa pirsgirêkeke me heye di tuya Kurdîtiyê em ê vê pirsgirêkê rabîn dibêt gotin. Hinek anha ew ê di wê masê de ku rûniştin Di wê pirsgirêkê ji bo ku çareser bikin digotin bi Tayyîp Erdogan re Adnan Menderes mîsal şanî wî didan, mîhenk şanî wîn didan. Digotin kî me yek dar li dar xistiye xeniqan binêre ti jî tê here wê ewkê. Ji bo çi bû? Ji bo ev pirsgirêka qedîm ku çareser bike ewkê wê derê. Yanî gava ku em vana nende ber çavê xwe, em bes roja xwe anha em bîne ber çav û nîrxandinekê bikin an jî em tiştekî bêjin ew netîca me ne yeke netîceke ya rastî ya rastî. Di Tirkiyeyê de rastiya Tirkiyeyê gereke tu zanibe pirsgirêka ji bo çareserkirina gavilê ku hatine avîtin gereke wêna bi qîmeta wê zanibe. Binêre ez di komîsyona pirsgirêka Kurdî ku çareser bibe dema çözüm sürecî me digotin ya paşê ya çareseriyê di wê di komîsyonê de yek jî parlamentoyê de yek jî ez bûm. Di wê pirsgirêkê de çar meha me ew xebat kir, me rapor anî meclîsê. Di wê çar mehê de yek ji heremê va partiyê di HDP û AK Partî xarîctir yek partiyekê namzetê xwe nedan wê komîsyonê. Parlamenterekî xwe nedane wê komîsyonê. Anha vêga bûne ez te re bijim CHP em va partiyê di ji bo ku vê pirsgirêkê em ê çareser bikin dibêjin ez te re bêjim hê dîsa ji Kurda re tîne pêşiya Kurda. Yê ku qedekirê kirine kî ye di Tirkiyeyê de? Ev sîstem sîstema CHP'ê ye. Gereke vêna mirov ji bîr neke wekî vê derê. Baş e hêja Zîver Ozdemîr Parlamenterê AK Partiyê Îlihê ji Enqereyê digel min dabû tu her hebî gelek spas. Êvar baş.